Em zanin kê kê yanî çawa çê bûye û kê welê kiriye diyar e. Ev tiştê hemû diyar e ser destê desthilatê diyar bûye. Çingî heke tu hesab ke ew rûke êk diziyekê bike dizî ser wî nebîtin û xwe vê berî diketin lazim e xwe berî ket hemû şiyanê xwe bes ew rûke çi heldanê toza çênebûne ku desthilat ew rûke xwe Helwêstê xwe diyar ke ku me dest bi gel wê çendînî ne. Yani ev em wê 48 roje ye. Heta nika xwe hemberê beramberê vê malbata şehîd Vedadî helwêstê xwe diyar nekin ev seradana seradanek nekiriye ev serxweşiyek nedane vê binemalê ku pişekî dile dilê wa bidetin xwe diyar kin ku me dest gel wê çendinî ne. Wat vê me bêdeng kin qeziya ku em ser vî keysê bêdeng bin em bêdeng nabin. Şevê mistamir em ê dibînin seyarê as em geleka niyasin jî zaten me wek şexsen me dîtî ew dezgahê asayîşê ye. Rojê şevê du sê cara ferra li firî den em jî li bedergê xwe bo me diyar kin em jî xwe bo we diyar kin. Ew dibêjin em mistamir ber em li çavdîrî hevet em em li xunîşa hevet den ez jî xwe bo we diyar kem ez jî bedergê me heta saet 12 şevê êkî şevê ez jî xwe bo we diyar kem heke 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 bên tiştekî bila kerem kin ez li ber dergehî. Gef û tehdîd didan em jê nadene paş heke heta axir nefer maye. Şên şiklekî me bêdeng kin. Ew hetanê ke hetanê ke DAIŞ'ê nekirî şên bikin. Me hemiya kom kin. Bina malê hemiyê kom kin. Wekî birayê min şehîd Vedadî me hemiya wekî wî lê biketin. Şên hosa me bêdeng kin. Qeziya seredana konsulxana Almanya jî me jî daxwaz û talebiyê xwe gotînê ew dê mînî beyna me de çigî çi hatina wa taybet ekîd em dê tiştê wisa dêken.